Siberoja me, şadiye manap. Min jî li ser vê reya dijwar gelek giriye qîr û hewar. Da ji bo we jî rojekê dinya bibe gulbihar. Pergalên serdestan jî di nav de her hêz civakê li gor armancên xwe pêk dîne, siberojê li ser înşa an got pêkhatina civakî saz dike. Hêzên bingehîn ên ku siberoj li ser şikilgirtina wan saz dibe, jin, zarok û ciwanin. Ji ber vê sedemeye ku rêbertî rêxistin bûn û xweparastina jinan wekî mijareke bîrdozî û stratejîk dibîne. Perwerdeya zarokên keç wekî mijareke stratejîk dinirxîne û empatî jinan dike. Perwerde û parastina zarokan wekî parastin û avakirina pêşerojê pênase dike. Dibêje, nabe zarok ji însaf û milkiyeta malbatan re werin hiştin. Divê zarok aîdê civakê, aîdê komînê bin. Li vê derê girîngiya malbatê piçûk nayê dîtin. Lê pir vekiriye malbata ku bi tespîta Engelsya rast bi dewletê û milkiyeta taybet ve hatiye girêdan, ne gengaze ku pêwîstî û watiyên civakî pêşwazî bike. Tiştên ku em rojane dijîn jî ev in. Rêbertî ciwanan wekî zekeya herî vezelok a civakê potansiyela herî xurt a guhertin û veguhertinê wêrekiya avakirina jiyana nû dibîne. Perwerde û rêxistin bûna wan wekî mijara pêşengiya azadiyê pênase dike. Wekî civak em di van mijaran her seyan de jî dengasî, qelsî û qeyranan dijîn. Bêşik ji ber ku pirsyariya me heye em van mijaran de dijwariyê dijîn. Lê hîna jî hewl û kurbûna me vê dijwariyê bi têrê pêşwaziyê nake. Di van mijaran de ji du aliyan ve hewcedariya me bi serî êşandineke micittir heye. Yek ji aliyê zihniyetê ve, yek jî ji aliyê xwesazî, ango xwerêxistinkirinê ve. Van rastiyên ku em dijîn ne rasthatinin, ne ji xweberin û qederin, ne rojîn, ne gulistan, ne jî narîn rastiyên wisanin. Di van rastiyan de şerê taybet, encamên kurbûna planên qirkirin û çonkşikandinê, serdestiya mêr a gurbiyê, radeya eletewşbûn û eletewşkirina modernîteya kapîtalîst heye. Ev rastî ne, lê zanîn û gotina van nebese. Li vê derê çima astenkirina van jî girîng e, heta girîngtir e? Ger anîna me ya ziman, nîşandayîna me wî tiştî asteng neke, dikare bikeve xizmeta hilberîna wî tiştî. Ji ber vê sedemê di gelek mercan de nûçeyên tundiyê, tundutdijiyê pir dikin. Nûçeyên kuştina jinan qirkirinê kurtir dike. Ji ber vê sedemê herî kêm bi qasî îfşa û qirkirinê divê em li ser astenkirina van êrişên ku dehşeta kujerê kastîk bi me didin hîs kirin bisekinin. Bi rastî jî komûnalbûna civakê ji gelek aliyan ve dermanê derdên wisa ye. Wekî mînak li ser taxekê bifikirin. Li taxek an jî kolaneke ku herkes hevnas dike, li wê derê diz, bêsinc, kujer, niyetqirêj, xayîn, zû bi zû nikarin xwe veşêrên û bidin jiyandin. Ger di malbatekê de li ser jin û zarokan tundî hebe jî dê tax zû pê bihise, midaxaleya civakî bike. Yên ku rastê tundiyê tên dê bêhtir bi bawerî serî li parastina civakê bidin. Jinek bi hin kesên şaş, an jî bi hin kesên bi mebestên xirab re têkilî deyne, wê tax zû pê bihise. Hinek bixwazin têkiliyên eletewş, kirîn û firotina qirêjiyê, bêsinciyê li taxê biçî bikin jî dê zû werin dîtin. Dê zû deşîfre bibin. Bi vê neçin dê teşhîr bibin. Bi vê neçin dê werin tecrîd kirin. Bi vê neçin dê werin vederkirin. Ya herî girîng jî li wê taxê dê zanîna xwe, sinca xwe, hebûna xwe, derfetên xwe parvekirinê hebin. Loma dê parastina jin, zarok, ciwan, pîr û kalan jî parastina mêran jî dikaribe bêkirin. Ji ber vê sedemê divê wekî civak em li ser komûnalbûnê, komînbûnê, ango bi wateya rastîn civakbûnê kur bibin. Ne wekî mijareke teorîk û kitêbî, wekî mijareke sosî û dermanê hemûne xweşiyên jiyanî bikin rojeva xwe. Xizmeta ku em ji bo civak û pêşeroja xwe bikin jî ev e. Bila ew gul û bihara ku helbestan tîne ziman, diyarî be ji bo jin, zarok û ciwanên welatê me.